tenejlen min yen kevin dibinin lez de hundure wede tirsen weyen heri kur dixwinin hum min wekî neyar dibinin demek de ku ez kotî karonayê ya weme ez her gune heka we her dere weka we dibirînin dilê xwe de vedişêrim ewên kum bi pîvanên vê dinyayê dadbar dikin nizanin ku ruhê azad tenê di navê şedetê bi dest beynan hûn bi aqilê xwe yê sar bixwazin her tiştî bixin bin destê xwe lê hûn nizanin ku mirov ji her tiştî zêdetir ji azadiya xwe ditirse ez li virim ne ji bo ku hûn mevên mumkin lê ji bo ku ez nîşan bidim ka mirov çi qas dikare da keve ku rahiya jêr neyayew tenê sîberên tarîyên vê jiyanê ne ew nizanin ku ronahî tenê di nav tarîtiya herî reşdetê dîtin Zavite heta nav hestiyên min çûye lê sermaya dilê we jê girantir û xerabtir e hûn dibêjin pêşkeftin hûn dibêjin şaristanî lê hûn ruhê mirovî dikujin bi vî aqilê xwe yê bê bawer ez li ber sêdara danê rawestiyam mirin di çavên min de bû wê gavê min fêm kir ku herî saniyeka jiyanê deryayek ji bextewariyê bû neyar ez we nakim ez tenê ji bo we xemgînim çinkî hûn girtiyên wan zindana navên ku we bi xwe çêkirine bi lapên wisa min neraweste ne ji bo nav û deng lê ji bo ku ez herê şekalal ku di kuratiya ruh de bikim deng bila tarîtî her tiştî bigire ez hêşta li virim li binê her de